Serhat Yekam'ın sal 1980 40 sal bir. Ez faqih bûm kitabeke minî sonê mabû ku ez ê bixwînim û biqedînim û îcaza xwe bistînim. Li bajarê Diyarbekir nabeyna Bismil û Diyarbekir gundek nêz heye jê re dibên Seyfulmulûk. Sê malên, yek jê camî ye, yek medrese ye, yek jî mala alîkarê Seyda bû, müderris. Başka gund li dorê jî tinin, li balê jî tinin dûr. Ser jora ser şetê Diyarbekir. Em feqene çil hev em li balê dixwînin. Rojê dora me yekî ye, em torbê xwe li nava xwe dipêçin, em tên nêzê palûkê ew gund kilviyalî ke min navî ana nizanim ji bîr kiriye. Em li we dikevin dolmuşa çin Diyarbekir. Evî torbê xwe em divin firinê, firinek heye Seyda her meh perîvî dide. Em çil nanê xwe dadigirin. Em didin pişta xwe car de tên dolmuşê siwar dibin. Em tên wî gundî peya dibin, ji wî gundî car de em torbê xwe wî çil nanê pişta xwe dikin têne camî. Her roj dora me însanekî, dora me feqîkî. Perê mesrefa me jî Seyda dide me. Heqê rêka me û heqê simîtkî jî dide me, divê hûn simîtkî ji xwe re bixwin birçî nemin heta hûn tên malê. Seyda jî duruma wî madiyeta wî duwarê aborî da gelek zaîf e. Ne malê ne xaniye ne mülke ne erebey ne tiştek. Sade ew xaniyê ku ser çem çixur çêkiriyekî dolimek du ersel wê derê dayekî li serê camî û medrese û xanî xwe çêkiriye. Baxçek ji ber xanî wî de. Baş encaka kî nanê me dide. Seyda rahmetullah aleyhî xudê meqamî mezin bike. 40 sal berê ye imkanat ji wê çaxê tune bûn. Serê sibê demlikî çaya me heye du qulpî wînin, du çemilî wînin. Her feqîkî radike alîkî ji mala Seyda tînin. Seyda li malê çayê davêkê. Seyda şekir jî davê li hev dixe û ewsa çaydan tê hicrê bame. Herkes me bardaxa me çentê me dayê. Ku Seyda ji me re bardaxa dikirî feqa zû dişkê nandin. Perê Seydayê ku wê bide bardaxa ji me re bîne tune. Ez baş zanim çunki ez mezin bûm. Min son kitaba xwe li balê dixwin. Kitaba xwe dawî. Belê navê rojê jî kundir bûn, dolmuk bûn, şorbe bû ya savar bû, tim çeşîtkî bû. Êvarê jî eyn wisa. Mala Seyda jî bîst û tiştek nüfusê wan bû. Di pîrekî bûkayî bûn. O deh pazde jî tim mêvanî hebûn. Her roj em heştê hev însan di ser dilê vî însanî vî Seydayê dabûn û pîrekî wî xizmeta me feqîya dikir. Êvareyînê heta êvareyînê me cilê xwe davêtin. Me cilê xwe tev dikir torbekî, feqîkî dibir berçem datanî. Dayê xudê meqamê wê alî bike, cennetê bike nesîbê wê. Beroşa xwe li berçem rast dikir. Çema şir makîne tune bûn. Ev pîreka ku umrê wê 6 sal e, li ber vê teştê disekînî cilê me vî 40 feqî dişûşt. Me çemaşirê xwe rêya netişandin. Gomrek bûn, pantor bûn, êlek bûn, tiştê wisa bûn. Pîcema bûn. Me hineka jara me ji xwe re dişûştin. Heta esir wê bişûşta diwestiya li wir dihêj digot herin feqîn û bigivêşin û bavên ser têla. Êdî ji halê xwe da diket. Rojkê aniya xwe neqermiçandin ku em çira feraqê vana dişon. Çima em her roj şîva wan çê dikin. Her êvareyîniya çira ez ê cilê wan bişom. Ma qey ez xulamê wan û bavê wan im. Severek, bi kêf, bi eşq evê xizmeta feqiya yadê dikir. Dayîka me mezin dikir. Eva biçûk jî xizmeta mêvana û nava mala xwe xizmet dikir. Belê a mezin sirf di xizmeta feqiya da bû. Baş e serê sibê çaya me dihat ba me. Demlikî wî mezin e. Du çemilin û em 40 feqî ne. Her yekê 3 çay em bixwin dike 120 çay. 105 şuna 105 bardaxî bûn. Masê me birêz bûn. Me her kesî bardaxa xwe datanî ber xwe. Me keriyê nanê xwe datanî ber xwe. Rojê dora 2 feqiya bûn. Wê çaya me tev ji me re dagirtina û her feqîkî jî Seydayê Şêxmêdî Xwedê jê razî be. Xwedê kêmayî wî çiqa hebin bibûre. Xwedê tala rehm û kerema xweşa bike. Rojê 5 hev jî zeytûn dida me. Her feqîkî 5 hev zeytûn. Seyda feqîr bû. Kesî alîkarî nedikir mîna ana nî bûn. Medresê ana feqet hev axanin. Durumê wan xweş in elhemdûlîllah ji Xwedê re. Evî Seydayê ezîz rojê 5 zeytûn em 40 hebûn. 5 cara 40 çiqa dike? Dike 200 heb. Dike 2 kîlo zeytûn. Her roj 2 kîlo. Mehê bi me û mala wî mehê 100 kîlo zeytûnî diçûn. Ya Rabbî, tu alîkar bî. Gelira Seyda ji kutê
معلومه جناب و انا ایک ولێک دارید که ونێ بێژن شێخ بوو خەڵقەی پەرەژەیەت هاانی چووک دگەریە نا سەیدا درانا چێت کرد دیش چی بوو دزکێ جامیەدا ئودەکش خۆرا چێ کرد بوو درانێ عالەمێ چێت کرد بە پەرا وی پەرەی لمە مەسرەفت کرد فەقیکی کو کاربیا مەلەتیە بکرا بکێری خوێندنێ بهاتە ئەو ئۆدە ژێرا یاساخ بوو نەدشک بێ هەندێ ئۆدێ مازەمە و ئەشەی سەیداژی بنێرە فەقیەک و نەزانڤیا نکارڤیا سەیدا لێ دنهێری کو ناوەلە بکێری مەلەتیە نایێ سەیدا وید بر وێ ئۆدا خو وی هێنی دیشتیت کرد بگۆ قەنە تکێری مەلەتیە نایێ ئەv vê meslekaş xwe lawa xwînkê hewqat sileyê rehmê pê rabû guhdarên de em wene ser meselê êka pênc hev zeytûn malûm e cenabê hûn tev dizanin her zeytûnkî me sê cara devê xwe davêtê ne ku zeytûnkî me bicarkê dat qurtan ew îmkanê me tune bûn me zeytûna xwe dikir sê cara pênc cara zeytûn dike pazde sê cara pênc dike pazde me pazde cara wî pênc hev zeytûn me devê xwe davêtekê me ava xwe çaya xwe bi ser dat kir û nanê ziwa me dixwar ji xeyrî vî tiştek tune bû rojekê me ji feqiya ji hevdûra got me got wele me bikevne aşiliq gurevê em ê bêjin seyda zeytûnê me pênc hevin dikin bira seyda ji me re zêde bike wele me nexwar zeytûnê me ser wê masêman me em ketin aşiliq gureviya xwe müderris hat got çima naxwe me got hal mesele ev e çû seyda ra got seyda dar hanî hat got palê seyda jî yaşlî ye gotinê seyda ji me mezin ku hêr saybat et got ahmeq zatê mezin devê xwe xera nakin ahmeq ne ahmeq got qey ez mecbûrê we û bavê we me golav ji min nayê wellahî ji min bata min ê rojê herêkê we bî zeytûn jî bida we min ê helaw bida berê basa helawê kir em dîn bû me tirşîn bida berê hû vana tinin lê belê kurêm wele ji min nayê hûn dixwin jî ev e û naxwan jî ev e bavê we hineka zengîn hene bira alîkariya we bikin ji feqiya re û bira bidin nava feqiya qe nedin ba mala me jî bixwin law lê ev Qur'ana ezîmişem kim got pirê cara serê me yê got ez bi perê wê çaxê digot ez 100 hezarî divim deyndar me got le çi de em nizane de em mexsûsat kin dixwazin seyda ser hême keve ji me xeber bide got tev ciyê xwe xera kin herin rakin kîtaba xwe ji ba min herin me got em naçin got sirf tirvin herin me got Qur'an çi de tu xebera jî tilmexî jî em ji ba te naçin û wele heta tu zeytûna jî di heva ji me re zêde nekî em naçin hûn çi qasî dixwazin me got di hevê dijî tê zêde kî heft zeytûn seyda heta niha pênc dida me got du zeytûna jî tê ji me re zêde kî ke heft ê malûm em çil hevin dike heştê hev zeytûn kîlo nîvik dike seyda nikare bide got kesînlikle ez du zeytûna nikarim bidim me li hevdû nekir yek ji me yek seyda ge berjêr ge berjor müderris ket nabêna me zeytûnik ji me ku şeşa me li hevdû kir çûn çil hev zeytûnê me din hanîn danîn me xwar û me cara de dest bi xwendina xwe kir guhdarên hêja şikuriya Xwedê ji van nimetê Xweda re bînin mes'ela min ku ev serhatiya min li bavî seydayê muhterem wî pîrekê xwe hediye ji wefat kirine hezar gora wan tija rehm û kerema Xweda ve Xweda cenneta xwe wan şa bike me jî bide xatirê qenca û başa wan û Xwedê ew sileyê rehmê têxe qelbê me hemiya ku em xizmeteka îlahî ji hevdûra bikin gaya vê serhatiya min ev e guhdarên delal bi rizqê xwe qaîl bibin û îsrafê nekin pirê hevala sifrê wan nêrin 10, 12, 13, 14 çeşî datînin tev jî nîvcûd çin alî û yalî gelo hûn sê heva deynin ber xwe û têr bixwin feraqa xwe paqij bikin daha ne bi lezet e ez di wê hêsîrî û feqîriyê de rabûme feqîtiya me wisa bû wellahîn me ew hêsîrî û feqîtî bi vê ilmê ra dît ya rab tu ji ba xwe bivî qebûlê îsrafê nekin bi rizqê xwe qaîl bin em milletê ana hemû çiqa feqîrê Tirkiyeyê hene tev ji pêxember zengîntirin tev ji Ömer zengîntirin tev ji Elî zengîntirin ya her tiştê min heye mal mîra êva tê şeş heft çeşî têne ber min exwe ji wî zengîntirim sebrê bikêşin îsrafê nekin bi rizqê xwe qaîl bibin û şikuriya Xwedê bikin hûn hemû biminin xêr û xeşiyê da hûn emanetê Xweda bin